Çare Eylûnê hatıragandın ku dinavera Meclisa Giştiya Taxên Şeyx Maqsûd û Eşrefiyên Helebê rêveberiya xwezir û hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê de civînek hatiye li darxistin li gorî çavkaniyên ji Meclisa Giştiya her du taxan dibêje ku piştî vê civîna ku pêk hatiye her wekî ji bo danûstandinên di navbera hikûmeta veguhêz de û li gorî peymana yekê Nîsanê dest bi avakirina komîteyan hatiye kirin. Çare Eylûnê di navbera Meclisa Giştiya Taxên Şeyx Mesûd û Eşrefiyên Helebê û hikûmeta veguhêz a Sûriyê de civînek hate darxistin. Piştî vê civînê Meclisa Giştiya Taxên Şeyx Mesûd û Eşrefiyê ji bo danûstandina birêyadarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê re li gorî peymana yekê Nîsanê dest bi avakirina komîteyan kir. Li gorî agahiyên ku çavkaniyên ji Meclisa Giştiya Taxên Şeyx Mesûd û Eşrefiyê yên Helebê dane, hevserokatiya meclisê dest bi tedbîrên avakirina komîteyên pispor ên danûstandina bi berpirsên hikûmeta veguhêz re kirine. Ev komîte wê bi cîanîna peymana yekê Nîsanê ya di navbera her du aliyan de hatibû îmzekirin bişopînin. Hate diyarkirin wê şeş komîteyên pispor ji bo çareserkirina pirsgirêkên tenduristî, perwerdê, ewlehî, xizmetguzarî, avê elektrîkê û komîteyeke navendî jî ji bo şopandina bicîanîna xalên peymanê û rakirina astengiyan werin avakirin. Hat ragihandin her komîteyek wê ji 5 endaman pêk were. Çavkaniyan diyar kir ku ev gav ji bo pêkayîna bendên neh û dehan ên peymanê hatin avêtin. Naveroka wan her du bendan ew e ku ji bo pêkanîna peymanê komîte li her du taxan werin avakirin, komîteyek hevkariya hêsankirina tevgera çûn û hatinê ya di navbera bajarê Helebê û herêmên Bakur Welatê Sûriyê de were avakirin. Çavkaniyan ragihand ev xebat encama civîna dawiya di navbera nûnerên Bakur Welatê Sûriyê û hikûmeta veguhêz a Çare Eylûnê hat darxistin de pêktê.